Ez dixwazim tiştekî bibêjim. Hûn çi navekê lê dinên helbest pexşan her tiştekî bîtin. Dê ji we re bêjim min eve ji bo serkeftina Duhokê nivîsandiye. Şeva we baş, Duhoka dasiniya, Duhoka rengîn. Ciwaniya dila, xemla hemiciya. Şeva we baş elhoyên çiya. Bêjne Nîmet Mehmûdê koçkirî, bilayê dilxweş bîtin ev roke Duhokê dîrokiya zindî kirî. Bêjne kêliya Şeda û Fir'înî. Bêjne kolana Şimikzera ev roke Duhokê hembês ya bo kendavê vekirî. Bêjne dîrok nivîsa bila ev ro Duhokê di dîrokê de binivîsin. Bêjne Mueyed Teyîbî di helbesteke nû binivîsîtin. Semîr Sedîqî straneke nû bibêjîtin. Bibêjîtin hatin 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 Duhokî ne hatin kasa duê îna Duhokî ne hatin. Ev roke bû dîrokê. Duhok dê xemla xwe ketin. Dê bît. Bêjne biharê bibûre Duhok ciwantirîn bihara me ye. Bêjne Kurdistanê me hilbijartî nîne. Ev ro Duhokê ala Kurdistanê ya bilind kirî û dê bi xeml û rewşa Kurdistanê di cama kendavê de dîrokê tomar biketin. Bêjne Iraqê ev e elhû ne elhû, dema difrîtin dîrokê tomar diket, dema nêçîrê dikete armanc bi ala Kurdistanê ve cama kendavê bilind diketin. Ev e dîrok û destkeft û nasnavê Dihokê ye. Li her aliyekê Dihokê dengê yariyên agirîniyê bilind e. Her cadeyeke Dihokê, her pênaseyek evroke, Bo Dihokê ye. Her ramanek hebîtin ev rokeya Dihokê ye.